30 defter ta 40 defteran e. Wê vey 12 13 deftera min bi xwe şexsiyê daxil kirîn bo xelkê. Ez 20 wereq wê daxil bûy. Vêrê de VIP du dabû min. Dem baş bînerên ajansa Xanî lê wekiya diyar we ev e bo mawê du sê roj el sinûrê senterê qeza Amêdiyê bêjîn her du nahiyên Şêlazê û Dêrelûkê û Komalgeha Sîriyê. Dengû heye ku xelkekê parê xwe havêtiye di nava bêjîn sîstemekê de bernamicekê de lê bêjin 30 defter ta 40 defteran e. Êkî ji wa kesa ku digel min e ev parê vî xelkê avêtiye di nava vî bernamecî de û wî bi xwe jî pare danaye. Ez pirtir zanyariya ji wî werbigirim. Ev demê te baş bîtin. Birêm xêr hatin. Ezîzim. Ev e çi tiştey bû, çi parey bû hewe rêka kê di havête di nav vî sîstemî de kê piştevanî li hewe kir? Xwedê bira ew biraderekî me li destpêkê bi rêka kesekî Brîtanî ev bernamece niyasî. Li destpêka ew daxil bûy hêdî hêdî wî qazancê xwe kir û ewî viya yanî ser wê bîr û bawerê yê faydeyê diketin hevalê wî mala wî û kesûkarê wî jî fayde bikin û hêdî hêdî bernamec belav bû heta vê gavê dibêjime te yanî xelk hemiyê tê de mistefîde bi tenê ew nebin ew ê di va dîmayîka parê xwe dane di nav de ku da zêde yek bû bêtin lê xelkê me çendîn xeletî di navî bernamecî de kirin bernamec hate rastandin berî wext çendîn cara şerîkê telîmat dayîne me di nav grûpekê WhatsAppî de evan xeletiya nekin belê lêborîn ve xelkê me bi ser ve xeletiyat berdewam bûm tenê bû peydakirina hindek parey birêket sexte. Eger te rêkê bi derestayî yê yasayî bi kar înabûn dîfwa wekî em dîf çûyîn û me çi mişkîlet hesabê xwe de nebûn me çi mişkîle nedibûn bes bo vê gavê hatiye rastandin û ya ragihandî ev parê te qazanc kirî nazivrî te ve bi tenê dê rast malê te zivrît. Nîke nahiya Şêlazê em bêjin heta zêdetirî çend para te kiriye di nava vî bernamecî de? Xwedê ser vê meselê ew mesela USDT ye. Kirîn û firotina USDT yareke pêdora we li hemî dinyayê. Mamele pê têne kirin tu şey li vê rê tişta bikirî li Amerîka li her cihekê. Xelkê me hintiye şorazane bû bi kirîna evî USDT bi xwe ji derve bikirin va dewletê cîran bikirin. Min birêkêt asayî çunkî şûlê min ev ye. Elektroniyat û ev tişte ne. Min sanayî ew pare peyda dikir. Tehwîlê to min bi firê dikir û ew ev pare bi me firê dikir. Ew parê me daxil kirî bêj me te min bi xwe yanî min bi xwe şexsî daxil kirî wê vey 12 13 deftera min bi xwe şexsiyê daxil kirîn bo xelkê. Kesek hebûye yanî bêjin yê vê menteqê bûye yan yê parêzgeha Dûkê bûye yan yê cihekê dî bûye ku Kurd bûye hîn pal dayne vî tiştî bikin yan xelk pal daye? Nexêr hîç kesek nebûye kesekî pal datin her kesekî daxil jî bûy nîveka dilê xwe bi heza xwe yê daxil bûy ji bo faydê xwe. Yanî kesê tehdayî li kesê nekiriye di vî babetî de yek bêtin bêj tu wellahî evî kesî ez tehdayê daxil kirîm ne. Tu yê daxil bûy tu bo faydê xwe yê daxil bûy. Tu çi rengekê daxil bibî kesê zorî te nekiriye ku tu daxilî vî bernamecî bibî. Hel çi eger hata ev pare nezivrî ve yan ev bernamece hate qufilkirin li goreyê zanyariya dibêjin yê qufil bûy û nazivrî te ve. Bira heta vê gavê jî bername çê vekiriye. Min berî sê çar roja berî ev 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 mişkîletê de çê bîtin. Min pareyê seheb kirî ev rûke carek ku dî pareyê min yê zivriye be bernamecê min ve. Xwe yanî ev pareyê berî çendîn roja jî ziyanbexşî hatiye hesêbkirin yê pareyê zivriye tê de ve. Bes şinîka ev rûke em dê telebeka dî kein ku sehba evî pareyê bikein. Min çend pare daxilî vî bernamecî kiriye ew pare dê bûm zivrî te ve. Evê diyê fayde hîç şêweyekî nazivrîtin. Eger hat û qufil bû pare nezivrî. Diye çareserî çi bî li dev hewe? Xwedê me eger qufil bû destê kesî ji me nagehîtê. Şerîke şerîke ku Kenedî ye. Ya dijî eger vê gavê ez bêjime te şerîke li qufil bît nemînît jî ev parê nûke li ber û faydê me ew parê tê de yê xelkî jî ya xisare te digel şêla dizê de. Bo çî? Çunkî hindî pare daxil bûy du cara hind yê jî hatiye der. Min pare dikirine ber û min bi xelkî jê dikişin. Yanî ew pare her min ji xelkî dikirî ve. Hindî çûyîne ber hind yê jî hatiye kêşan. Yanî min birader min hene herêkê ji we du sê defter kêşayîne. Ev jî ne meblexekî me vêca bûye hey 700 dolar û 1000 dolar û 1500 dolar. Xwe çend pare danayîne di nava vî sîstemî de? Min bi xwe çend danayîne? Min 622 dolar daxilî vî bernamecê kirîne. Sehb min sê sehbêt 300 yê kirîn. Sehbek û 600î, sê çar sehbêt 200î. Hindek sehbêt yê 150 dîmahîk sehba min ya heft wereqe bû. Ew jî carek ku dî zivrî nav bernamecî da ve. Ez êkî ji we hewelatiyên diyên Şêlazê werbigirim ku ew ên pare kirîne nava vî sîstemî de ku dibêjin me pareyek meblexekê parey danaye lê ew pare hêşta nevegeriye ve. Tu wek hewelatiyekê bêjîn nahiya Şêlazê te çend kujmê parey danaye, çend bû te zivriye, çend maye? Walla ez dîmakê daxil bûy. Ez berî wê gavê bi du bernamecayê daxil bûy. Her dukê diqifil bûy. Bes hevî bernamecî boriyeke zêde da xelkî û ez daxil bûm. Ez 20 wereqayê daxil bûy. Teqrîben şeş wereqe heft wereqê dibû ev faydê min. Bes ku hêşta nezivriye ew pare. Yani ev faydê te nezivriye? Ne porê min zivriye û ne faydê min zivriye. Em ê çavere heta du rojekê dî. Eger ne zivrî hewe cihetek, cihek, kesek heye hîn agedar bikin yan jî çû? Sehke wextê ev bernamica tên em destpêkê em xwe dibêjîne yanî dibêjîne yek û du ev pore dê çît. Bes çiye destpêkê de daxil bî dê bêje heke ez hê destpêkê bi min day poreyê seheb kem dê me xwe dan fayde. Hemî kes zanin ev bernamice çin. Xwe bernamica î namînîtin. Em ot mînît ew kesê tewlîka daxil bin hinday poreyê lê seheb ken ew di fayde ne. Ev ê dîn ev ê ji ev ê li dîmayîkê mayî wekî me ev Erê ev karekî dibêjin şaş nîne ku li vê komalgehê tête kirin ev pare belkî hindek xelkê ey hejar e. Vî pareyê dê danî ji bo faydeyê û no careka dî nav vegerî te ve. Ez bi te bes hindayê tişta bêjim. Kesekî hebû hevalê min e nûkêş min sil e. Sero çi qistekî ji min diviya sewra xwe bi min dikire rehin min pare nedoyê ku daxilî vî bernamejê bîtin. Ew êk. Ya duwê. Min vîdeoyê teyl dikanê wextê cih neket ez çime jû ve wesayê ku du pal da bes vî pareyê bikene ber. Û yanî xwe min vîdeoyê dijî yê tey ku ev ê nûke berî nûke taxift. Digotê nekene ber dê çî, xelkî digot ma te çi eleqe pê ve parê me ye. Yanî kes ne kes meselen noêtin bêjîtin û wela no çît xirt zonin dê çît. Bes çe dibêjin heta em faydê xwe tînîn û paşî. Ezîzî. Bînaran eve ew hewelatî bûn ku evên senterê nahiya Şêlazê ku ji mê xwe yê parê kiriye di nava vî bernamecî de. Eve ne cara yekê ye jî vê deverê ev tişte rî didetin. Belku eve cara du ye beriya bêjin saleke du sal e. Rêxraweka dî bi navê rêxrawekê hatibû Nahiya Şêlaza de ku ji mekê bêjin yê zor yê parey bir bû. Lê ew pare jî çû. Ev cara jî eger bi rêka vî sîstemî bît bît gelek xelk dê ziyan vê kevîtin. Ku ji mê wekî zar devê war bêjin heta 13 14 defterên dolarî me bi dest kirîne nava vê hesabê de. Lê eger wî 12 13 defter kiribine nav de kanî ke ji bilî dî heval û kesên dî hebûyne bît ji bilî wî jî ev kare kiriye ka ewa jî çend pare kiriye di nav de.